ده هفته چلی ده لپایتخت فرانسا پاریسش بر کاریکاتور حضرت محمد لهمبر کووارا چارلی هبدو ایریش بیکد. دیریشه ده 11 کسان جیانا خوش دستا. دی 11 سباتا 2015 ده خوندکار ازانینگه özgecan Aslan'a damadı çumali جالیا شوکاری و سایت و حوالی نوه باوای که هوانا تا قتل کرن. لنبر قتلی عمی بروشان چالاکیاتن لدار خستن. ده 28 سباتا 2015 ده به تبلیبونا هیئتا امرالی و هیئتا حکومت AKP و دولتی لقصر دولماباهچه مطابقات دولماباهچه کل گره و امرالیات بو قبول کرن جرای گشتی راش گره کرن. ده 26 مجدارا 2015 ده گرننده گشتی روزنامه جمهوریت جان dündar و نونره همان روزنامه انقره اردم گül bence ta tekildari sevqiyata çekan de nüçe çekirin hatın girtin. دشش اداره مشاشنانا جیهانه یا هر سال لجه کی جیهانه تل درخستن بارمانجا سرکفتنین شینین کرد یا لروجا وای سال باکوره کردستان هاتل درخستن. خدا بسکنن ایدم کنن آقایدا برگر جنن آزاد برای نبرا پشت اوتوبوسه. دسپیکا مشج نسبنی دسپیکر. Disivyeki adarete endaminde HKPC dozger Mehmet Selim Kirazeci doza Berkin Elvan Berpersiyar bu dode adliyede bıçakan kuştun. Di 25 Nisan'ete li Nepal'e bir pilaya heft xal 8'dan erteş bekad. Di erteşede nezi 8000 kesan jiyana xoşi destan. Di çare gulanê dil Rojhilatê Kurdistanê li Mihabadê keça Kurd Ferînas Xusrewanî ji bo xwe ji destdirêjiya endamên îstixbarata rejîma Îranê rizgar bike xwe ji pencereya qata çaran a otelê ku lê dixebitî afêt û jiyana xwe ji destan. Piştî çalakiya Xusrewanî gel rabû serpiyan. Li bûyerên derketin de gelek kes jî birîndar bûn. Di 5 Haziranê li mîtînga HDP'ya Amedê de du bombe hatin teqandin. Di teqînê de 5 kesan jiyana xwe ji desta bi sedan kes birîndar bûn û gelek kes bêmil û lingman. Sakin bin ve koridorê vekin. Sakin koridorê vekin bese. Di 25 Haziranê de li Kobanê li gundê Berxbotan û Zêrek çeteyên Daişê êrişî gundiyan kir piranî ji wan zarok, jin 205 kes hatin qetil kirin. Di heftê Hezîrana 2015 de hilbişartina giştiya serdama 25.000 pêkat. Zorlu, zahmetli, sıkıntılı bir seçim kampanyasını dün itibariyle tamamladık. Bugün halkımızın tümü 81 vilayette sandık başında olacak. Di encama hilbişartinê de cara yekemîn Kurdan bi navê partiyekê cihê xwe di Meclîsa Tirkiyeyê kir. HDP ji sedî 13 xal çaran bi 8 parlamenteran, CHP ji sedî 24 xal 95 bi 132 parlamenteran, AKP ji sedî 40 xal 8 bi 258 parlamenteran û MHP ji sedî 16 xal 29 8 parlamenteran li meclisê cihê xwe kir. Lê mixabin encamên vê hilbişartinê nehatin pejrandin.
Di bîstê Tirmehê li Pirsûsê di navenda çandeya amarayê li ser komaş bo piştevaniya Kobanê li hevciviya bû êrişa xwekuşiyê pêk hat. Di êrişê de 33 kesan jiyana xwe ji destan û ji 100 zêdetir mirov jî birîndar bûn. Di yekê tebaxê de di êrişa hewaya balafirên TSK de li gundê Zergelê yek jê jineke ducanî nev sîvilan jiyana xwe ji destan, 14 jê bi giranî gelek kes birîndar bûn, gund ve guherî xirabê. Di dehê tebaxê de Meclîsa Geliya Şirnexêl hember pêgotiyên dewletê xwe rêveberî îlan kir. Cevap olabilmenin önemi vurgulanmıştır. Bununla birlikte Cizre'nin toplumsal, kentsel, ekonomik, ekolojik ve benzeri sorunları tüm boyutlarıyla ele alınarak tartışılmış, çözüm önerileri Di 16 tebaxê de li bajar û navçeyên Kurdistanê dorpêç û qedexeya dewletê dest pê kir. Qedexeya yekemîn li navçeya Gimgima Muşyatî îlan kirin. Piştî qedexeya yekemîn li navçeyên wekî Farqîn, Bismil, Lice, Sur, Derik, Kerboran, Nisebin, Gever, Cizîr û Silopiyê tevayê 56 caran derketina kolanan hat qedexe kirin. Di dema van qedexeyan de herî kêm 61 zarok, 36 tevahî 132 welatiyên sivîl hatin qetil kirin. Sen yöne bilgiye. Tamam. No. Qedexeya herî domdar û dirêj mehekê li navçeya Sûramedê dewam kir. Di dema van qedexeyan de li Cizîr 56, li Silopê 29, li Sur 17, li Nisêbîn 23, li Kerboranê 5 kesan jiyana xwe ji dest da. Di 24 îlonê te li Erebistana Sûdî li mîna di rejimkirina şeytan de îzdiham derket. Li gorî reqamên fermî 717 kesan jiyana xwe ji dest da. Lê li gorî agahiyên hatin wergirtin, hezarî zêdetir kesan jiyana xwe ji dest da, 105 kes jî birîndar bûn. Di duyê cotmehê de li Şirnexê cenazeyê ciwanê bi navê Hacî Lokmanpîr li Kêkoy jêla polîsan ve hatibû qetil kirin, jêla tîmên taybet ve pişt panzerê hat kaş kirin. Dîmenên wî jî jêla polîsan ve di medyaya civakî da têparve kirin. Di dehê cotmehê de di mîtînga aştiya ku dibin pêşengiya Kesk, Dîsk, Timop û TTP de li Enqereya te li darxistin de êrişa xwekujî pêk hat. Di vê qetliamê de 102 kesan jiyana xwe ji dest da.
Piştî pêvajoyeke dijwar diyekê mijdarê de hilbijêr ji nû ve çûn ser sindoqan. AKP 349 xal pêncan 317 parlamenter, CHP ji 325 xal sêyan 134 parlamenter, HDP 310 xal 859 parlamenter û MHP jî ji 311 xal nehan bi 40 parlamenteran di meclisê de cih kirdin. Di sêzdê mijdarê de li paytexta Fransa qetliyama Parîsê pêkat. Derîşên bombeyê de herî kêm 128 kesan jiyana xwe ji dest dan. Di 24 mijdarê de balafirê Rusya, jaliyê Tirkiye ve benceta sînorê Tirkiye hatê hilalkirin hate daxistin. Di 28 mijdarê de Serokê Baroyê Amedê Tahir Elçî yê di bernameyeke televizyonê de gotibû PKK nerexistineke terorî ye bi guleyekê hat qetil kirin. Buda heykelini, bombalama görüntülerini hep birlikte dehşet içinde izlerdik. Bugüne kadar Diyarbakır'da yaşanan birçok felaketten sağ kurtulmuştur bu eser. Tarihi değerlerimize, tarihi eserlerimize Karşı sokağa dikkat et. Karşıya. Piştî qetilkirina Elçî li hemû welat hewarî hat dayîn. Biz seni buradan izledik. Bizim gibi faili meçhullere bir ömür adadın diyecekler ona. Ona soracaklar. Tahir Elçi, sen geldin. Kaldı mı senin gibi kınalı güvercinler? Tahir Elçi'nin o zaman gülümseyen yüzüne bir akşam inecek. Vallahi ne diyeyim? Geldiğim yerde epi topu bir avuç güvercin vardı. Kartallar, şahinler, leş kargaları kol geziyordu diyecek onlara. Ona diyecekler, sen bizi savundun. Ya seni kim savunacak? Arkamda eşim var diyecek. Benim gibi düşünerek onu bağırlarına basacak. Saadetle, minnetle ağırlayacak. Ensesinden vurulmuş, ağzından zeytin dalı düşürülmüş bir halde 4 ayaklı minarenin en tepesine konacağım. Di sê kanûnê de ku jêrên Özge Can Aslan a bawayekî hovan hatibû qetilkirin rastî cezaya muhabbeta kiran hatin. Yargının erkekten yana kadın aleyhine tutum aldığını her gün an be an yaşıyoruz. Cinayetleri politiktir. Erkek adam yasası istiyoruz. Özge Can yasası istiyoruz. Di 26-27 kanûnê de Kongreya Civaka Demokratîk Kongreya Awarte li tarxist. Civakî û sivîl di pêvajoya biryar û çavderiyê de bê pêkanî. 5. Ji bo kûrbûn û berfirahbûna demokrasiyê. Ev kongre bencamnameya xwe ya girîng weke kongreyeke dîrokî hat pênasekirin. Aşılabilmesi için diyalog ve müzakere kanallarının yeniden devreye girmesi önemlidir. Bunun için de Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'ın özgürlüğünün sağlanmasını, sürecin sağlıklı ve istikrarlı yönetilebilmesi için zorunlu görmekteyiz. Di 27 kanûnê de qesedê xeta hikûmeta AKP'ya sor bin pêkir. Az önce bir araç geldi. Hemen Tırşehir kasabasının güney tarafından bomba yüklü olduğu belirtilen bir araç geldi. O araç imha edilmeye çalışıyor burada. Atılan
silahlarla kasede ve hatına ziyad kirin u analı ve amadana anada ali rafet teşhini ve dava teşhini de Avakirin sonra hazır mesut oldu. Nahanda avon jubo kehraba elektrike her vaha ev kehrabeti de bajarın ceramlısı, bajarın kovane, bajarın membece yani taqa daha getirsiyle. Şeriferçine konu ve barajı çibur ul aliye giden te gotin bu ev baraj cihe kivan strateji bu ku emir elvan hatıratı sekinin. في جوزي عليك سؤال ابدا نحن 5 عمال نحن 5 عمال بس معنا شوية جوزي شوف اخي احنا عمال بالمحطة موظفين من اول ما نشأت هالمحطة خبط ديكي ليه حد شو مش خبطارم بس يقول ابن زانن ريجا خربونا براجي جين براسي بنيا مدى عرض هجي جين و جناتور درباسی روژه افراطی بو بنداوا تشرینی به تمام شتین داعش رزگار کرد و خصبن کنترل خو و آلا خو سر بنداوی بلند کرد. رنگ خوب نگاه. دوی چارچوبه ده حمله رزگار کرنا جرابلوسی بردام دیگه. Hello.